ئیرۆ بدلێکی گەرم و دەنگێکی بئێش دیسا لەسەر تەختێ سترانێ سەکنی. هەوزان جانێ چیرۆکە زیندانێ ji mêvanan ra digêre. Çîrokên zehmetiyê û girtinê û eşkencê û hebûna zarokên çendmehî di zindanê de bandor lêkirine. Niha canê di nava xwedî û heval û hezkiriyên xwe de tê pêşwazî û xelatkirin. Ez gelekî dilxweş bûm. Min li vir dît kî canê jî ê zindanê jî ne bi tenê nin. Wê rokê ew jî azad bibin bi hewldanê me, bi hezkirinê me, bi quweta me û li berxwedana me em ê wan jinan jî bigînin azadiyê. Lê îrokî min pêşwazî kirin ji wan re hemiya zor spas dikim. Gelek xweş bû û dilê min hinekî bi jî avekî germ lê kirin, xweş kirin. Komela ronahî û hevgirtina jinên Kurd li gel dêra Engelîşin ya Almanî ev pêşwazî li canê kirine. Her wiha rojbûna wê jî pîroz dikin. Bila ev insan îro ev aheng bibe yani ji bo xatirê wa insanî gozanibin got em wa ji bîr nakin di wê zindanê de. Em ê tim û timbware bin. Em bela em dev ji doza xwe naberdin. Ev ji bonî tevgera rizgarî xwaza Kurdistan gelek pêwîst e got em insanên weke îro mendûbê Alman, weke îro serok belediya Alman, weke îro serokê vê dêrê amade bû ji dengê xwe bigihîne va insana ev insan bi me re bibine heval û em li vê tevgerê xwedî derkevin. Di hemû demên axaftin û gotina çîroka girtinê de canê kelegirî dibe û gelek bi zehmetî behsa wan bûyerên bi serê wê û jinên Kurd de tê dike. هێسر چاوێ مەت زەرار بوو لێبەرێ لاشێ مەم وێ گشتک تقریبن ڕادبوو ڕاستی ئەم gelekî yanî nayê wê ser zimanê me re ew tiştێk me re hindirê xwe pê hest bû. Wextê berî têkev vê zindanê de û anana wek hevdûyê. Berê gelekî wilo pîreke kêfxweş bû, timî wilo dinya li cem wê gulgulî bû û keskesor bû. Bes aniha ez dibînim erê ew tiştîn heyî bes wilo bi dilekî wê tiştekî şikestî hindirê wê de heyî rastî. Dibek û canê bi hewlên perleman û hikûmeta Almanya hate azadkirin. Lê canê dibêje ez ê wê qonaxê ji bîr nekim û hemû hewlên xwe ji bo azadkirina zindaniyên mayî bidim. Kawam Hemedemîn, Kurdistan 24, Bochum, Almanya.